Vegerandina penaberên Sûrî ji Tirkiye derbasî rojevê dibe. Nemeze piştî cîbûna bendên hevtêgihiştina destpêkiyê di navbera Amerîka û Tirkiye de li devera Rojhilatê Feratê. û metirsî heye ku bi sed hezaran penaberên Ereb li navçeyê aram bi cî bibin. Mesede dibîne ku planên Tirkiye gumanbar in. Tirkiye ku dixwaze proje guhartina demografî terkîba sukanî biguhere, dixwaze vê pelkala cîîna stihdam bike ji bo vê proja xwe. Em jî li dijî vê disekinin, me berê nerîna xwe jî gotiye helwesta xwe ku her kes divê vegere herêmê xwe. Milletê Sûrî bi giştî jî bi hacetî çareseriyek siyasî ku istiqrar bi giştî li Sûriya peyda bê ku her kesî hewlatîkî Sûrî karibe vegerê cihê xwe nebibe edatek di destê Tirkiye de ku wastixdam bike ji bo projê xwe bicêbîne. Li Sûriyê hêjî şer û pevçûnên navxweyî bi dawî nebûne. Lewma egera ku ew penaber demeke dirêj li navçeyê bimînin û di encam da demografîya deverên Kurdnişîn bêguhertin. گور معلوماتی جماف خیابونه اوی هر کی وگر جی خو چینابه ای دربیسیه بین عموده مثلا اوی هر کی بین جی خو في حال ولا بدو الا قوي بين والا بين رستي امينه بيربن وحتى تشجما بيجي من اتصالاتي خو كاري خو لجنة علاقاته ودروي بكن امينه بيربن وقتي لابد الا اسكان وانجي وقتي ندنا باجاري مدب نداف قندي مدبن جوار خیامات اچیکن در او تشتکیدنه. Nêzî 4 milyon penaberên Sûrî li Tirkiye ne. Piraniya wan xelkê naverasta Sûriyê ne. Milyon û 200 hezar ji wan bi awayekî nefermîr wî welatî ne. Ne ew penaber dixwazin vegerin û ne xelk û rayedarên Rojavayê Kurdistanê razî dibin ku penaber derbasî navçeyê wan bibin. Lê Tirkiye bi bihaneyên mirovî dixwaze plana xwe bicî bike. Rojavayê Kurdistanê bûye hêlîneke aram ji penaberên Sûrî re. Ji ber vê yekê jî bêhtirî 700 hezar penaber lê dimînin. Piraniya we eşkere jî dibêjin îdî ew venagerine deverê xwe. Eger Tirkiye jî penaberên Sûriyê li baxwe derbasî Rojavayê Kurdistanê bike, dibe ku ew jî cihê xwe li vir xweş bikin. Wê demê guhertina demografîya deverê ji astê metirsiyê derdikeve û dibe rewşeke sepandî. Rengîn Şerro, Rûda û bajarê Qamişlo.